Her sal hejmarek zêde gerok û çiyager serdana herêma Culemêrgê anko hekariyê dikin. Li vê deverê çiyayên bilind, cem û mêrgên wê yên xweş hene. Li vê herêmê piştî çiyayê Agiriyê çiyayê herî bilind bi 4135 mîtroyan çiyayê Reşkoyê ku ew di nava rêze çiyayên Cîloyê da ye. Ev koma çiyageran jî hewil da xwe bigihînin quntarê çiyayê Reşko. Lê ji ber ku ji aliyê walîtiya Hakariyê ve ev herem hatiye qedexekirin, çiyageran jî berê xwe da aliyê zozanên berçelan. Zozanên berçelan yek ji zozanên herî navdariyê vê heremê ye. Ev derdikeve bakurê bajarê Culemêrgê û her sal di demsalên buhar, havîn û payîzê da bi hezaran paz ji aliyê koçeran ve tê xweyî kirin. Çiyager ji bo dîtina van zozan û çiyayên xweş tên vê derê jî. Ev koma çiyageran bi pêşengiya kulîba spora xwezayê ya şopêra hatine. Ew heya keviyên berfê bi kamyonetan çon û pişra jî dest bi meşê kirin heya ser gola Seyidxan. Berçelan bi kaniyet xwe ve hatiye naskirin. Em berayî hatin zoma meydanê û gel çilkaniye melwêrê çaxa ve xweş û em meşiyan bu gola Seyidxan qedera 3 saeta me meşandin kir û em vê gavê nehev ser gola Seyidxan. Li gor çavkaniyên dîrokî kurê begê Hakariyê Seyidxan di 1508 da dema derdikev nêçîrê bo bêhnvedanê li ser vê golê disekinî. Bi vê yekê ji aliyê rûnişvanên herêmê ve navê vê golê kirine gola Seyidxan. Danyal Yıldız ji bajarê Wanê bo dîtina vê xwezaya delal hatiye û dibêje ku ew bi dîtinan van deran keyfxweş bûye. Gelek ez coş bîm, keyfan pê hat, em gelek jî çiyan bêxwe hatin payatî, em reh jî bûn. Ama en sonê ev me behra gola lê dîtî gelek keyfa me pê hat. Hêj zistan taze xilas bûye ev derine, bihar e taze. Ev befrê hin de cihanê hêj heye. Befrê me hin de cihan neşe em rêkevin. Piştî hingî diyan paratînî hatin. Yıldız derheqê qedexeyan da gazincên xwe anî ziman û xwast ku ev der zêdetir were nasîn û herkes bê serdana van derên xweşik yên Culemêrgê. Yani memleketê me ez 8 salî me 30 sale 40 sale ev memleketê me her daim sıkıntı heye çiyayê me em neşên gerin. İro jê dîsa nehlan em biçine cehekê. Cîlo daxî me got em biçin bibînin. İro me hes ke em biçine li wê rê nedane me em jî hatine lê zozanî belê. Em hes dikin milletê me ji bê wan darin bibînit. Çiyagerên ku hatine serdana gola Seyidxan cilo bergên heremî li xwe kirin û govend gerandin û demek xweş derbas kirin. Bawarım herî cihê xweşikiyê zozanên berçelan ev gola Seyidxan e. Aliyekê pêşkeviyên befrê li rexê golê hene û aliyekê jî ava ku di herike nava golê tê dîtin. Her sal hejmarek zêde gerok tên li vê derê û demên xweş derbas dikin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Culemêrg.